Ezmûnên zanîngehan ber bi dawî ve tên û xwendevanên westiyayî dê vegerin. Di temena şoreşê de xwendevanan buhayiyek giran danîn wekî hemî pêkhatiyên miletiyê din. Bi rastî belkî zehmetiyên li Zanîngeha Firatê ya Duê li navenda Hsiçayê hindekî siviktir bûn ger em bibin ber Zanîngeha Heleb yan jî Humsê, li gel ku buhayiyek gelek giran danîn. Lê zehmetiyên bê rengekî din li gel xwendevanan peyda dibin. Iqtîsadî ve jî li vê dekê hê yanî hê nexweş tê. Tişt giran bûna. Meselen weke nan madeke esasî ya ser milet hemû tiştî qut dibê. Nehiya emnî ve yanî haciza em sekinandin. Muşkila ji me re çêdikirin meselen dibêjin metlûbê eskeriyê ne. Piştî em hatine Hesekê me dît gelek sobatê Hesekê jî hene. Wekî hewaciz û rêya dev gelekî nexweş bû û piştî wê jî êvara yanî gelekî zahîra xetif çêbû vê fetra taliyê. Talib bi kehrebe ji ser bajarê Hesekê sê roja çar roja tê qutkirin. Bes ew zehmetiyê têne ser ehlê Hesekê tev ew zehmetî ser taliba zehmettir dibin. Yanî em talib xwendin ji me re divê, ronahî ji me re divê heta em bixwînin. Ji zehmetiyên hevbeşî milet ta zehmetiyên taybet girêdayî rewşa xwendinê. Ser veqa zehmetiyê ku li dora me ne û alem diayîşê şabê me diayîşê ke wed'ê meîşî bê ke wed'ê madî bê ke wed'ê emnî bê û gelek haletê nexweş hene li cem me. Ser vî rixî de tilav gelek muanata wanakê heye. Ser wed'ê xwendinê û zexta xwendinê ku li me dikin doktor ebeden muraa me nakin ne ji rexekî ve muhadera zêde didin muqereratê me zêde didin hemû tiştî zehmet dikin nisbeta necahê ji tlaba re nahindin ebeden ser bê tlaba di sala xwe de dimênin naxercin. Rastî zehmetiyê me li vê derê gelek in û em ke tilab ê ji bajarê dî em têne vê derê yanî meselen niha ez ji Qamişloz tême vê derê Ez li vê derê gelkî ji mir zehmet e yanî heta em tên em xaniya kirê dikin ê xaniya me istiglal dikin ê dikana me istiglal dikin ê meselen ji bajarê Serê Kaniyê tên ji Dêrikê tên ew jî gelekî va zehmetiya dibînin. Yanî ev xaseten halatê xetf li vê derê pir in em nema yanî em nikarin derkevin sera heta xwe herin û werin wed'ê emnî li vê derê gelkî zehmet e û ne musteqir e ebeden. Pirtûkxaneyên xizmetkariyê xwe dibînin hevbeşî êşa giştî a girêdayî zordariyên aborî. Rastî êşa xwendevana êşa me ye jî. Em jî weke wana pê diêşihin ji ber li vê derê kehrebe nîne. Em daîmen em tên em ê benzînên em welid tênin. Ev qatî ji ser xwendevana biha dibê û ser me jî biha dibê. Heta bi rastî yanî pelik biha ne, benzîn e, hibir biha ye, hemû tişt ne weke berê ye. Yanî heke ser wana biha bê em jî pê têşin vî tiştê henakî. Li Zanîngeha Firatê li Hsiçayê xwendevanên hin bajarên wêrankirî beşdarî ezmûnan dibin. Li gel ku bi hezaran xwendina wan jî ji wan çû bi hêviya avakirina zanîngehên azad di bajarên azad de.